Gelo çîroka kurmancîya modern a yekemîn kîjan e? Ahmet Kanî. Yekemîn bûna di qadên cuda de bo neteweyên bindest gelek girîng dixuye. Ji ber ku wê jê roleke girîng di modernîzebûna civakê û afirandina zimanekî neteweyî de dilîze. Gelên bindest dixwazin vê mijarê derxin pêş. Li ser vê yekemîn bûnê gelek gengeşî têne kirin. Têgeha modern ji moderne a zimanê Fransîzî hatiye bi wateya nûjene. Dema em dibêjin çîroka modern bi vê wateyê ya nûjene. Di geşedana civakekê de wê jê ji bo modernîzebûna civakekê û ji bo afirandina zimanekî neteweyî roleke bêhempa dilîze. Wek mînak, dema em bi pey pirsa gelo çîroka kurmancîya modern a yekemîn kîjan e bikevin, em ê bibînin ku hewldanên cuda cuda di vî warî de hene. Di Anatolojiya çîrokên Kurdî de ku ji aliyê weşanên nûdemê ve bi amadekirina Firat Cewerê 2003 hatiye weşandin, çîroka Mem û Zînê ya Mele Mehmûdê Bazîdî ku di sala 1856 de hatiye çapkirin, wek çîroka Kurdî ya yekemîn tê qebûl kirin. Li ser vê mijarê wiha nivîsiye. Gava mirov dîroka hunera çîrokê li ber çavan digire û çîroka vê Anatolojiyê ya pêşiyê dikîne sala 1856 rehetî û aramiyek bi mirov re çêdibe. Antolojî 2003 37 Di çapa duyemîn a vê antolojiyê de amadekar Firat Cewerî bo çîroka pêşiya vê antolojiyê fikra xwe diguherîne û hadinivîse. Gava mirov dîroka hunera çîrokê li ber çavan digire û çîroka vê antolojiyê ya pêşî dikîne sala 1913 rehetî û aramiyek bi mirov re çêdibe. Mînakeke balkêş a din jî bo çîroka modern a Kurdiya yekemîn nûbar a Wezîrê Nadirî ye. Ev pirtûk ji heft çîrok û heşt helbestên nivîskar pêkatiye. Em ê wek koma xwendinê ya Amedê vê pirtûkê di hevdê Nîsanê de li ser zomê binirxînin. Dema me ev pirtûk xwend, em di pêşgotina Mehmet Emîn Hêvîdarê de ku berhem ji tîpên Kirîlî latînize kiriye, rastî vê mijara çîroka modern a Kurdiya kurmancîya yekemîn hatin. Paragrafa li ser vê mijarê wiha ye. Ji bo edebiyata Kurdî, bi taybetî jî ji bo Kurdiya kurmancî, Aliyê Wezîrê êherî balkêş, hîkaye nûsiya wî ye. Li ser vê babetê ez dixwazim çend gotinan bikim. Romana kurmancî di sala 1935 de bi navê Şivanê Kurmanca li Yerîvanê derket. Di wan salan de li Başûrê Kurdistanê di sala 1925 de bi Kurdiya Soranî berhema bi navê Lexewnaya Cemîl Saîb derket. Ev berhem hinekî stûr e. Ji ber wê yekê mirov dikare bibêje ku ew storî ye. Encax meriv dikare lexewmayê wek romana Kurd binav bike. Ji hîkayeyê bêhtir nêzî romanê ye. Çunku hem stûr e, ango ji hîkayeyan dirêjtir e û ji aliyên din ve hunandin û vegotina wê dike nêzîkê şiklê romanê. Çimkî hinek taybetmendiyên romana Kurd ango novelê hene. Di vî warî de komeleya Science Fiction and Fantasy Amerîkayê dibêje ku 17,540 kelimeyî di xwe de dihewîne. Ji ber van xusîyetan merev dikare bibêje ku lexewna ne hîkaye ye û ne jî roman e. Di navbera van her du cüreyên edebî de dikeve nav novelê. Li aliyê din di sala 1913 de li Stenbolê di kovara rojî Kurd de Fuad Temo bi navê çîrok hîkayeyek dinivîse. Jê re çîroka şewêşî tê gotin. Hinek kes dibêjin hîkayeya Fuad Temo di Kurdiya kurmancî de di hemû zaraveyên Kurdî de çîroka yekemîn e. Lê li gorî qeneeta min ev yekemîn bûna wê nerast e. Çimkî dema ku merev wê dixwîne merev dibîne ku ji hîkayeyê bêhtir dişibe xewroşkan. Ji aliyekê din de ku ev gelek muhîm e, çîroka Fuad Temo nîvco ye. Çimkî Fuad Temo bi xwe jî dibêje dawiya çîrokê heye. Lê belê dawiya çîrokê ango beşa wê ya din ne di hejmara rojî Kurd a duyemîn de, ne jî di hejmara sêyemîn de derdikeve. Ji xwe bi giştî rojî Kurd çar hejmaran derdikeve. Ji ber ku hal ev e. Meriv nikare bibêje ku hîkayeyeke ku dişibe xewroşkan, dibe ku bi eslê xwe ew xewroşk be jî û nîvco be, yanî dawiya wê tune be, jê re bibêje hîkayeya Kurdî ya yekemîn. Di dû van îzahan de em werin ser hîkayeyên Wezîrê Nadirî. Di vê kitêbê de bi giştî heft hîkaye hene. Dema ku merev li hunandina hîkayeyan din hêre, li vegotin û têkiliyên nihengan din hêre, meriv baweyeke zelal û aşkere dibîne ku hîkayeyên Wezîrê Nadirî hîkayeyên modern ên di asta Ewropî de ne. Ji ber ku heta salên çapkirina vê kitêba bi navê Nûbarê
hikayeyên modern nehatine nivîsandin û ji ber îzahatên li jorê loma ez dibêjim li gorî qeneata min hikayeyên Wezîrê Nadirî hikayeyên modern ên Kurdiya Kurmancî yên yekemîn in. Çawa ku romana Kurdiya Kurmancî ya yekemîn ji hêla Qafqasê ji nav Kurdên Ermenistanê derket, her wisa jî hikayeyên modern ên bi şêwaza Ewropî jî ji nav Kurdên Ermenistanê derketiye. Em di van mînakan de dibînin ku fikra amadekarê antolojiya çîrokên Kurdî di navbera çapa yekemîn û duyemîn de wek Bazidî û Temo guheriye. Di mînaka dawîn de jî ji çîroka Fuad Temoyî ber bi çîrokên Wezîrê Nadirî ve jixwe Wezîrê Nadirî di antolojiya çîrokên Kurdî de cih jî negirtiye, guhertinek din çêdibe. Wekî encam em dikarin bibêjin ku heta saziyên wêje û zimanê Kurdî yên xwedî statûyek fermî û xurt tune bin, her nivîskarek Kurd ku bi van karan re serê xwe diêşîne, bi vê navlêkirina yekemîn ê an ji bo çêbûna rehetkirin û aramkirinê an jî ji bo girîngpêdana bixebata wê dê her di rojevê de bimîne.